Mirali Yıldırım, Doğru Haber. Her tiştê ku aîdê însaniyetê ye û her Müslüman hedefa Amerîkayê ye. Belê, ev hînkirina bêqisûr a mekteba me ya Xezê ye ku Xwedayê Rehman ji bo rizgariya me di demek û ciyeke ku xeflet û xeletiyên me de gelek zêde bû dame. Her tiştê ku aîdî însaniyetê ye û her Müslüman di hedefa Amerîkayê de ye. Amerîka jî siwarê sermayeya Siyonîst e. Belê, em vêyekê dizanin û dibînin. Em vêyekê ji Çînê heta parzemîna Amerîkayê baxusûs li rojhilata navîn a ku her dewrê wê bişop û xatiratên pêxemberan tije dibînin. Lewra ew şeytanê mezin e, şeytan bixwe ye. Ji ber ku şeytan ji îxtilaf û fesadiyê, ji sûc û gunehan, ji êriş û qetliamên ku ji adem û verve çêdike westiyaye. Di encama vê westandinê de ji xwe re li rê û rêbazek taktik, plan, leşker û alîgiran geriya û dît. Di dawiyê de wî gelek temsîlkar, leşker û alîgir ji xwe re dîtin. Ev temsîlkar Amerîka bixwe ye. Çeteya terorîsta İsraîlî eskerê rasterast ê Îblîsê. Şirîk û hevkarên herêmî yên ku îxanetê li xelqê xwe û heqê kirin, destekvan û pişkirên wan in. Cepheya berxwedanê ya ku li dora tofana Aqsayê pêkatiye nîşanê me da ku di xeta agir ne, di rewşa man û nemanê de ne, ji gotinê wê de tirin. Para îşgal, qetliam û nefreta ji şeytan mezin, dert û dersên mekteba Xezê heye ku tofana Aqsayê, leskirina Hizbullah û Ensarullahê li ser banga berxwedana Xezê, fîşekên pişkirî ji Iraq û Sûriyê ber bi Xezê ve berfirebûna cepheya berxwedanê pêkanî. Ji ber vêyekê Şehîd Elî Şeriatî wiha dibêje, bijî şeytanê min tu çavkaniya îlhama min î. Çi hêja û nerx li alema Xerbê maneya xwe bibînin, li welatê me paş vediçin. Berava jî dibe, ma ev yek tesadüf e? Mesela di lîstika demokrasiyê ya li rojhilata navîn de îradeya xelkê tu carî tecellî nake. Li pişt qanûnên ku ji bo guhertinê jî nayê teklîf kirin, darbeyên eskerî jî di nav de, di şexsê Amerîkayê de zordestiya û desteka alema Xerbê heye. Li dijminê welatê Müslüman di hundir û li dervê welat hene. Li van hundir û dervê van welatan êrişên terorîst rast dikin ev dijminan. Ev dijminan xwe wisa yar dikin ku wexta mesele û pirsgirêk bi müzakereya hema bi dawî dibin, ji nû ve her tişt diçe serî. Belê, Amerîka û İsraîl her tim agir li welatê İslamê vê dixe û benzînê bera ser dide. Bi peymana teslîmiyetê ya îboyê ev projeya ferskirin û zordestiyê ye. Lewra Netanyahu'ya qatil ev yek îtiraf kir. Dostên stratejîk ên her welatekî Müslüman li Asya, Ewropa û Amerîkayê hene. Lê hema hemû bi cîranên xwe re di nav îxtilafan de ne. Kengî dibêjin em li hev hatin, paşê bêtir nîqaşan dikin û dikevin nav îxtilafan, bi hevdûre şer dikin. Vê fîtneyê Amerîka û çeteyê wê yê li herêmê weka tiştekî pîroz dibîne. Navnîşan û adresa sabotaj, qirêz tev li hevî bêguman Amerîkayê. Paşê ji bo vêyekê ji bo çareseriyê li deriyê IMF, NATO, Lahey, Cenewreyê dixin. Lê Amerîka dîsa li vê derê jî derdikeve pêş van dewletan, lewra ev sazî û dewletan jî girêdayî Amerîkayê ne. Belê, ev paytexta wehyê tu carî ji koçberiya mecbûrî, îşgal û qetliaman xelas nabe. Xulasa, Amerîka çavkaniya hemû xirabiyan e. Plankerê qetliam qerkirinê ye. İsraîl jî vêyekê tetbîq dike. Çima Amerîka? Lewra rojhilata navîn a ku bi du şerê cîhanê hewl hatiye dayîn serrast bike, ji manewiyatê dûr neketiye. Rojhilata navîn her carê ji nû ve tê ser xwe, berê xwe dide eslê xwe. Her qiyam serhildana ku nehêştin bi ser bikeve, her hereketa rizgariyê, her cepheya berxwedanê ji nû ve xurtir û ihya dibe û berxwe dide. Zêdetir pêş ve diçe. Belê, Kerbelayan tînin serê me, lê di Kerbelayan de Hüseynên nû tên ser xwe. Bi hezaran Hüseynên din radibin serpiyan. Ev Hüseynan ne bigotina bixwîn, can, malbatên xwe berdêlan didin û destana berxwedana şehadetê dinivîsînin. Belê, İsmail Heniye, Seyyid Hasan Nasrallah, Yahya Sinwar. Ev şehîdan rêwiyên dawîn ên karwana şehîdan e. Amerîka û çeteyên wî yê İsraîl û xaînên herêmê dîtinin ku Şehîd Yahya Sinwar piştî şehadeta xwe serfiraziyek çawa hiştiye. Dema vücuda wî perçe bû, li ser kursiya şehadetê rûnişt darê xwe avêt drona Siyonîstan. Ev darê xwe avêt Tel Avîvê, Washingtonê, Londrayê, avêt qesrên hevkarên wî yên herêmê yên xaîn. Vesselam.